Pir xweş, Xwedê ji te razî be. Ez dixwazim tu ber tonekî berdewam be. Çunkî bi rastî xemê me xe dizane. Em ji giştik Misliman bûn, em yanî em rêkê tê re derbas bûn pir çetin e. Yanî ne têlen mesela tê cî dikî bixwînê bi te re dibe miheref, bi te re dibin me re yanî ê pir jî pirs dikin dibe çima tu berê Mesela giştik dibêjin çima tu berê Müslüman bî û tu teneke xwe kirî mesela Mesîhî. Ê bavê min çima tu em li ewrî biçûna kenîsakê nizan digotin kafir e. Yanî em li Heleb bûn li dera bûn te zanî û em li her derekê bûn mesela Încîl dibe muherref û tişt muherref û nizan çima bes bavê min yanî di taliyê de em gihîştin qenaetekê. Ge Quran heq e wala Încîl heq e dibê wa min sîmarhum tarifûneha. Eva xulasa zib yanî bira. Wa min sîmarhum tarifûne yanî îşetê Müslümana seke û îşetê Mesîhiya seke. Ez dixwazim vê de ji te re kî zibdê dero xeber dim ew yanî şebabê me ciwanê me gî dayê vê dana. Em di demê me de em diçûn Libnanê ji xwe re dişixulîn. Bavê me Efrîn giştik diçûn Libnanê de giştik dişixulîn. Me giştika bi xwe Bêrûtê li Bêrûtê Bêrût şerqiyê heye û Bêrût xerbiyê heye. Yê xerbiyê gî Misliman in, yê şerqiyê jî gî Mesîhî ne. Armancê me em diçûn cem Mesîhî. Bi xêr e. Mane çi? Rindin baqil in maaşê didin. Lo bavê min ez bi rastî yanî vê henek ez carekê tenê cem yekî mesîhî ew yekî misliman şixulî li xerbiyê. Ez çûm 200 dolar ma bi koro. Bi xwedê carekê. Carek walla bi xwedê. Min rast ez dibêjim. Yani xêrê mana xulasa ji te re no bi xwe Bêrût hone mîsal dike. Yani mesîhî tê de hene misliman jî tê de hene. Şebabê me Efrîn vana onekî den dikin ya. Em bin mesela rşoş û der onekî li hember rone mesîhliqê sekîn ne. Bavê me ew giştik di bazrîn berî ya cem mesîhiya dişixulin. Û noka jî xwe li ava dixin, xweşkê xwe bi kuştin didin. Tamam. Manê ji Müslümana birevin herin cem Mesîhê. Wellahî yani îşkê yani mar îşkê rûne gil xonê. Xêr wan okî. Manê çi we dibe. Ya bo vên tayyip liv derê de mesela Tirkiye, Tirkiye Müslüman e. Ve derê de lo bi hezar dolar didin, hezar dolar euro didin, bes manê herin Avrupa, Avrupa. Bo vên bi xêr û bexêr liv derê be. Mesela li Tirkiye her tune, tamam? Tabii li Tirkiye unsuriyet e, li her derekî jî. Mesela unsuriyet e. Xêr te unsuriyetê ê Avrupa, mesela te tecbiyet te unsuriyetê Tirkiye nacibî ê vir. Çünkü li Avrupa insaniyetê heye, yani rêkê încî çi xerab yani hîn heye. Yani ez naxwazim jî ser İslametiyê denkim ez berê nîv Daişik bîm. Me li me dikir, me avdas dikir, wala me serê xwe jî erdê rona dikir. Bes Xwedê ji te çavê merova dike û vana donekî tên der jî êgin nizanin. Mesela êgin nizanin. Li gindiya me ki zor e. Yani bi rastî nizanin. Ê te Xwedê çavê te wek vekir û yanî û rêkê te yanî tu bî wek di Mesîh de dibê tu bû sîracik ji vê gelî me Kurd re û gereke tu denkê yanî keskî sîracik yanî fanûsikê îşiqekê li ser re digire bileks me re dî dinê cî bilind manî dûr xwe îşiq bike. Ti jî saeta te pir xweş, tu bûyî wek vê fanûsê wek wek vê luksê ji ciwana di Efrîn re û kê xeber ji te re got zaten tu kê tehmil kê çinkî derve rika xwe derve rika xwe saeta te pir xweş Xwedê ji te razî be berdewam.